Ev dem û hemû demê we xweş be temaşevanê rûpela me ya Facebookê û ya YouTubeê. Ji xwe îro em li gundekî nû ne bi xelekeke nû ji bernameya we, bernameya gundê me. Îro em li gundê Selam Elêk in ka em bi hev re derbasî nava vî gundî bibin, xelkê vî gundî jî nas bikin. Ji xwe ji destpêkê dixuyanî ku gundekî pir xweş e, ji wê şînkaya wê dijî xuyanî ye. Hêvîdar bin jî ku her timî şîn be bi hezkirinê bi avakirinê jî. Ka em bêtir nas bikin ser vî gundî bi me re bin. Merhaba apo. Ehla û sehlan ser çava. Em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê min li vir gund Hecî Xalid e. Navê min Xalid Silêman Derwîş e Sulasî. Gelkî bi xêr ser çavê. Apê Xalid destpêkê em dixwazin emrê te nas bikin tu çend sal î? Emrê min 66 sal e. Pê 65 ketî 66 a. Emir giş be. Apê Xalid di van 60 salî zêdetirî 60 salî got te di vî gundê diqedand. Tu çilo derbas kir em dixwazin tu ji me re qala jiyana xwe bike heyata xwe. Xwedê cîhana me em zûkanî ji ber kulek mileka bûn. Em mezin bûn em çûm eskeriyê. Piştî eskeriyê ez derketim. Ez çûm Şamê, Şamê ez derketim Siûdiyê. Ez Siûdiyê derketim Yunan, ez 23 çar salan mam, ji derve mam. Ostaliyê vegerî eva bû teqrîben 20 salê ez vegeriyam. Elfên û tnên di vegeriyam. Eh. Apê Xalid yanî em dibînin ku tu îro li gundê Selam Elêk ji xwe. Eh, Selam Elêk. Ev gund wişkengî dilvê de yê, gelo te hatê, bavê te hatê, kî hat vî gundî dest pê kir? Ev gund zeriyê ê Girbeşkê ne. Girbeşk kalkanê me ne, wê çaxê her kê sê heb derxist got ba ba zariyê xwe yê mezin em ê têxin gund siba gund bigirin wê çaxê. Berî 60 salî, 70 salî bû bavê me hatin. Kalkê me û apê me li Girbeşkê ne. Bavê me û apekî me û ê muxtêr ew ji pismamanê me muxtarê me ne hatin vir wê çaxê gund girtin û li vir rûniştin. Ev 60 65 salê me em li vir in bes evana ê Girbeşkê ne yani em zariyê Girbeşkê ne. Gund Girbeşk bavanê me kalkanê me ne em gund tabiê Girbeşk. Yanî gor min ji te fêm kir gund 60 salî hatiye avakirin teqrîben yanî. Berî avakiribû bes 60 salî em hatine vir yani hatin vir gund hat a malbat hatin vir. Xuta şerê Frensa ma Frensa hîn Hecî Îbrahîm muxtarê me li wir bûn bavê me li gund bûn. Hatin ketin gund kirîn girtin ez nizanim çawa çawa kirin. Ev berî 65 sal a bû eh 65 sal 70 sal eh. Apo pirseke wekî dîtir jî yanî em nas dikin ku ev wek ku te got bû çend sal tu vegeriyayî vî gundî. Karê te di hundirê vî gundî de tu çi karî dike di hundirê gund bi xwe? Em muzare in, muzaretiyê dikin. Te milkê me tune wed'iliyet ê me û muxtar he viya Ednan gor milk melakê û apî û wan melakin apî û du apî hen sê apî melakin. Em jî zîra muzaratiyê dikin. Zîra zîra şixulê bîr mîra ajar dikin û şixulê zîraatiyê em dikin. Ji bêlî zîraatê ji xeyrî zîraatê pezê we tune kulekê wan tune. Kulek hene çawa bi xwe pê xwedî dike çawa. Kulek îsa çend sal herkê ne deh hebe berê pir bûn herkê 30 40 50 hebû îşeta me ser kuleka berê berê berî bîra ser îşet ser kuleka bû anha bûyî ser zîraetê kulek herkê îşeta xwe xwarina xwe yanî îşa îşa ketî zîraetê yanî mişe. Ji me re behsa zîraetê kir yanî tê di ev erdê wed'liyê de min min çi win diçînin win çi tê di diçinin haliyê. Xwedê ediyê em genim û ya nîsk ya cih Bi seqî em şekilînin. Kuzberayê, genimê, pembo bû, ewilî cebeşa em çê gelek tişta çê dikin. Yanî çilê seqî em çê dikin. Li ber bîra hene, li ber bîr tisê me de hene em çê dikin bîra. Di vî gundî de em dikarin bêjin çend eşîr hene yan hûn eşîrek tenê ne, çend mal di hundirê vî gundî de hene? Em du eşîr, em Azîza ne, gund ê xwe ê Azîzayî. Û malek kurdika li cem me ne, ew jî wek yanî ev 50 60 salê wan cem me em bûn malek lo. Yanî tu ferqê min naxe orta me û Azîza Azîzî na. Tu nizan ve Azîzî kurdikî tu bê ev jî Azîzî yani em wek malekê kirî bê hevdû wek malekê. Çend mal di gund hene? Em teqrîben ana wext halî teqrîben 20 mal. Bes hinek safirîn yanî teqrîben ana 17 18 mal em mane. 17 18 mal. Saeta te xweş be apo em gelekî kêfxweş bûm dîtina te. Çavar hatine û Çi emir bikin em van mewcûd im karin bersivê bo din. Emrê Xwedê saeta te. Sax be ehle û sehlen. Merheba Yadî. Ahla sahla ya bû. Tu çawa yî? Wele ez baş im elhamdulillah rihê te sax bû. Rihê te sax bû. Yadî em dikarin navê te nas bikin bi xêr? Navê min Zerga yî. Gelkî bi xêr. Yadî ji xwe tu ji vî gundî yan tu li vî gundî mizewicî jî? Na na li vî gundî mizewec im. Ez ji Girbeşkê me li vî gundî mizewec im. Belê. Yadî ji xwe em nas dikin wek tu ji me jî got tu li vî gundî mizewicî jî Te heyata xwe, jiyana xwe li vî gundî te çilo derbas kir ji berê de heta roja îro? Bi Xwedê heyata me pir xweş bû. Heyata me ji cergekê de ha em hatin vî gundî ê me karebê me berî ê Girbeşkê hatin. Ha ha bîrê me berî a Girbeşkê a Tirwazê bû baş bû. Yanî heyata me pir xweş bû. Ava me yanî bêqanûn xweş e. Aha ez bi te re bêjim û Quran çika me xweş bû, cîrantiya me giş xweş e û yanî giş em di kêfê de elhemdulillah çîbûn heta ana yanî pir çika me xweş e. Ya dê destpêka te hat vê gundî jî û ji berê dijî yanî karê te dikir çawa bû, karê berê çawa bû? Bi Xwedê em hatin îşeta me li ser pûş bû. Me pûş danî, me ka çêdikir, me ji xwe re difirot, me pê îşeta xwe dikir. Piştî wê çend salakî ma îca bîr derketin. Piştî bîra bîr derketin, pembo derketin, çîk derketin îca alemê xwe bîra eyşandin. Bi pembo bîr bûn, xêr pir bû, xêra vê de pir bû. Te dî jêr dibê xetil esra xetayê xêrayê pir bû. E baranayê pir bû, gundkî pir xweş bû, pir yanî zêde xweş bû. Heyata me yanî zêde xweş di vî gundî re çûyî welleh heta ana. Ez ji xwe ana jî em li nav bexçeyê te dirûniştine em dixwazin nas bikin jî te çi di vî bexçeyê de çandiye? Bi Xwedê me ji xwe re bexdûn û sêm çêdikin ji bo malê. Em ji xwe re xiyara çêdikin ji bo malê, îsotin ji bo malê, be'zanê reşin ji bo malê, tirî ji bo malê. Bi Xwedê va tu dibîne va ji bo malê yanî ji bo malê eh. Ha ha. Yadê ji pêlî ew zîraeta te qal kir, di hundirê vî gundî de jî hûn tiştekî xwedî dikin wek kuleka, çêlek, çi kîlo heye? Bi Xwedê her ke em masê çar kulek in, eh ji bo malê. Eh kulekê pir cem e tune ne ha. Yanî em nikarin xwedî bikin. Kulekê pir cem e tune ne ev ji bo mala me ye. Wekî din em nikarin xwedî bikin. Bes pembo membo hebû xweş bû nema. Seheta te xweş bî yadê memnûn im ku îro me te dît û me te nas kir. Ahla û sahlan ser çavan rê bi we û qenata we rê û gişî we rê û ahla û sahlan. Gelekî spas bo te. Baş bû xweş bû ev. Merhaba bira. Ya alo salan serçavê mala. Navê te bixêr? Adnan. Serçavê min. Birayê Adnan dest pê kêm dixwazin nas bikin emrê te çend sal e? Tu bi xwe ji vî gundî, tu li vî gundî çêbûyî ya na? Li vî gundî çêbûm, li vî gundî çêbûm emrê min 52 sal. Emir giş be. Em dixwazin tu ji me re qala eyamê berê bike, rojên berê te çawa derbas dikir di hundirê vî gundî de jî. Tarîxa gund tu ji me re qal bikî, dîroka gund wê gelekî baş ba. Tarîxa gund tiştê gelekî kevn nayê bala me taban ê berî karkên tiştê anha gund bê bav û kalka ji me re gotî avabûna gund li ser esasê avabûyî navê gund Selam Eleyk e. Kalkê me li Girbeşkê bû. Ev erd jî tabiê Girbeşkê bû ê kalkê me Heşî Emus bû. Piştî ew zewcî feqatiya rabû li vê derê jêr xaniya ava kirin û anî vê derê. Ve kevn yanî ji berî wê. Te ji min behsa navê gund kir yanî ev navê gund ji çi hatî berê bavê te kalkê te qala çîroka navê gund nedikirin gelo kê ev nav li vî gundî kir? Ev destpêka gund ava bû. Ava dikirin siyarek tê. Kalkê me dibê ev siyar çi bêje em ê navê vî gundî lê bikin. Siyar dibê selamu aleykum navê gund dikin selam aleyk. Ser vî esasî hat gotin îja werê ne werê em nizanim. Gor te bihîstî yanî ji bav û kalika. Wekî dîtir em dibînin ku mêrekî di emrê te de hîn dijî di gund de. Gelo tu çi karî di hundirê gund dike halê hazir? Ez karê zîraetê dikim. Ji pêlî zîraetê tiştek heye mesela wek em bêjin hesin, tîcaret, xwedîkirina pez, kuleka, tu tişkî wilo dikî? Na. Tulabê xwendinê siyem de hene. Yek jê hendesa petrol li Rimêlan dewam dike. Yek jî Seydalayê xelas kiriye ana Dirbêsiyê dewam dike. Yek jî Elmanya. Serkeftin be ji bo wan. Wekî dîtir jî em dibînin yanî ev hewşa ku em lê rûniştî tije şînkayî xwe yanî gokedek tê çêbûyî, tabek tê çêbûyî. Ev hewş kê wê wilo zebitand, kê wê wilo serrast kir, ev şînkayiya di hundirê wê de ji zû de yê we neh çêkiriye yanî. Na qismê pir ji rehmetiyê bavê min li Siûdiyê bû 14 sala Siûdiyê ma. Heft sala berî wê Libnanê ma kar dikir û wek dibê îja piştî wefata wî 93 wefat kir. Ji wê pê ve me îja wek dibê tê kar kir. Me kemilan û zîraat me wek dibê dest pê kir û em giyaştin wek dibê vê merhelê heyana. Taban ev deh salê ki meselen ev sewre çêbû tadel milet hat gelekî û li me jî hat wek dibê. Zirûfê dinyê werên wek dibê û ne sûcê milet û ne sûcê wek dibê kamerê çawa bike. Pirseke din jî min dixwest ku ez bikim. Te ji min re behs kir te got jiyana me li ser çandiniyê û zîraetê yê jî. Erdê we di hundirê vî gundî de çiqas heye teqrîben? 450 dolim. 450 dolim. Temamiya gund çend dolim erdê de heye? 3720 dolim teqrîbîyen. 50 dolim jê rê dere. Riya a Serêkaniyê wek dibê. Mezelê gund, mesaheta gund dor 30 dolimî jê dere. Yanî heftê dolimek, heştê dolimek jê dere ji riya ji wan. Dor 3000 dolim dimîne. Yanî min dixwest bêjim jî 3000 dolim ne em bêjin çar goşeyeke biçûk e, ne mesaheteke biçûkî jî. Di vê 3000 dolim dijî got hundirê vî gundî dijî çend bîrê hene bîrê avdanê ji bo hûn karibin vî erdî av bidin. Yanî hejmareke nêzîk yanî teqrîbî dikaribin. Taban ew ev mesahet ser pênc birayî herkê dor 560 heftê dolimî yê. Miqesem e ji wan re. Û ew jî zariyê wan hene herkê êk pênc zariyê wan, êk sê zariyê wan, êk çar zariyê wan qesiman din zariyê xwe re şeş bîr in di eqarê gund de. Û qismek jê edî heyî îhtîbar teklîfa kolanê pir bûyî û kes nikaribû kolan bika. Yani yekî bixwaze bi kolê jî bi kêmanî 20,000 dolar jê lazim heya bimeşîn umûrê xwe. Yanî di hundirê gundê Selam Elêk jî me dixwest ku em nas bikin jî malên hundirên vî gundî dimînin, danûstendina we bi hev dûr e, çûn û hatina we, elaqatên di navbera we de çawa ne di hundirê vî gundî de bixwe? Em giş malek tên hesêb. Xerîb name tune nî. Yanî ê xerîb di nav de meselen malek di dibijî bûyî ji gund sed salî di gund bûyî di avabûna gund de tê hesê meriv yanî. La semahela ez nexweş bim çi lazim dibe ew tîne. Ew nexweş be ew ne li mal be ez jê re tînim. Bi telefona şixul dimeşe. Seyare hev tune be em şixulê hev dimeşînin. Em her 12 13 mal em malek tên hesêb. Meşakil tune ne. Eleqatê me alî wek dibê em tev de ne. Te ji min re behsa zîraetê jî kir, te behs jî kir te got hinek piraniya erdê got em ji karin bêjin teqrîben edî tê avdan. Yanî edî yê ne tê avdan. Wekî dîtir meselen ê bîrê wan hebin. Çi di wî erdê dişinin? Pemboyê, garisê, genimê? Berê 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 dema zîraetê hebû ekterşî pembo bû û genim bû. Garis çêdikin sibak hindik. Ê an wa ketî kêmaniyê mersela simadê kişî bûyî bi dolar mazot tune yê yanî bi şûn dider her der bi şûn dider. Min meselen 150 dolim pembo çê dikir ez anha nikarim şel dolimî çê dikim. Mukafehe tune yê simad nayê kirîn mazot tune yê. Hema apê min li vê derê bîstan çê kir zîraa û irşadiya Dahr el Ereb kir û nekirin mazot nedanê. Carekê mazota buhayî anî anha bîstanî şewtî dev ji berada. Apê min î dinê 150 dolim çêkir ser her du bîrê xwe. 75 bi 75 a mazot nedanê dev jê berada. Wan ha erdê zihayî. Av neda. Saeta te xweş be birayê hêja. Memnûn jî ku me te nas kir. Ya ehla sahlan ser çavê min ser serê min hela sax be. Merhaba yavo. Alem ser çava san. Navê te bixêr? Cemîl Newaf Sinu. Ser çavê min. Ya bo em dixwazin ku hebkî tarîxa vî gundî, dîroka vî gundî ji te nas bikin jî bi awayekî berfireh yanî. Tarîxa vî gundî di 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 teqrîben di di eyamê Fransa de. Di sî û tiştekî de yek hatiye bi hespa xwe hesp bû berê. Hatî wê xirba wa da ew darê han dîvîne. Hatî wê derê gotiye ez ê navî vî gundî bikim çi ew der xirbe ye ew derê. Gotiye ez ê bikim çi gotiye ma heyirî. Şiyarê hespekî hat got ev ya hat got kilma ewil got çi got ez ê navî vî gundî lê bikim. Lê got selam aleykum, ra got aleykum esselam, got navê gund ma ev. Gund jî li her dewletê jî esbabek çêkirine, tiştek jê çêkirine, navî wî gundî navî kirin gund mesele. Mesela navê gundekî hêk û hêk lê hene wek dibêjî. Û li Tirkî navê mozan moz tê de bûn evana giş her tiştekî heywanetekî qisetek wilo tişkî besît wilo navê gund çêkirin. Ê me jî em di li Girbeşkê bûn. Ji bir çûn Girbeşkê li berî çel û şeşa di û bi kalkê me em jî 61 dihatin vê derê. Di şêstî de li vê derê bûm. Tê bîra min di 61 vê derê. Tê tê bala min. Eyamê Ebdilnasir tê bala min. Sê sala wehdet çêkir di 58 di. 28 Şebatê çêkir sê sala di 12 Eylûlê de 61 de înfîsal bû. Qayîdekî gelekî xela hat. Weçaxê simat ma simat em wa tune bûn. Heta genmê ê genim nema tehûn nema yanî. Genmê şiîr bû yanî ma merhelakê însan jî birçî nabimire. Di wê xelê de we çilo xilas kir ji wê xelê û çilo dieyîşîn wê çaxê? Yanî hema nemir nanê şiîr dixwarin. Taliyê derketin xenim derketin şîkê derket beriyê got ev aniz got ya eliş bitin dixwin got. Rabû per ew qeleandin ew. Qeleandin sê salê xwe derbas kirin înfîsal çêbû îca. Ya bo wekî din dixwest ez pirsekê ji te bikim yanî ev di vî gundî de tu çi karî dikê meîşeta te ser çi di hundirê vî gundî de bi xwe de? Ji tam wela ro bi ro diayîşim yanî yanî roj sê heywanê min hebin ya ez ê karekî bikim ya yek wê xêrekê min bike ya wilo yanî ev wilo diayîşim yanî. Ya bo di hundirê vî gundî de jî ji xwe destpêkê kî hat vî gundî? Bavê te hat gund, kalkê te bû, kî bû eweliya hatin gund win malbata we? Kalkê min li vir bû ji vê derê rabû. Belê. Ji vir rabû. Bavê te li vê dema? Na bavê min jî pê çû. Wî muxtar şer kir berê ya hat vê derê. Belê muxtara geleka yanî em ê bêjin yanî hepkî wilo kwîr daxînin. Sewra mîdya de Împaratoriya Mîdya de ber kurmanca wê çaxê gelekî ev gelekî axatî kirin, paşatî kirin û û neşt em pêş li bikevin. Di firsetê hatinê ji kurmancî re 25 de feşilî a Şêx Seîd Newro ye. Belê di 25 de a Şêx Seîd Pîran bû. Feşilî. Belê. Sî pê şeşa de. Ji ber xiyanetê ew. Sî şeşa de Mela Elî. 35 de bû. 35 de. Ew jî feşilî. 36 35. Do nîv milyon gişe hecirîn elmuhim. A Bedirxan heyî Mele Bedirxan şî ew jî. Mele Bedirxan di 38 de bû teqrîben di wan dera de bû. Ew jî feşilî ew jî. Em dixwazin vê yekê jî bêjin yanî ev şoreşên Kurda ev sewrê Kurda hatin lidarxistin. Piraniya wan ji ber xiyanetê jî têk çûn. Apo di axaftinê te de tiştek bala min kişand. Te çi xwendiye di heyata xwe de? Te heta kîjan sefî xwendiye? Min dixwest vê sualê jî bikim. Li eskeriyê nîzamê min çar sal kir min mehl miyê wan xwend wilo tezkîra min xurt e ji tarîxê re. Belê. Yani tu muttalî ser tarîxê. E ser tarîxê erê tezkîra min xurt e. Belê. Û a di jî ji kurmanca re hatiye di nesil û daha de newlo ye. Kîjanê ka? A firsetek hatiye ber radan. 920 de jî firsetek jî hatibû berî golozan were lidarxistin warê Kurda bê perçekirin jî di bîsta de bû. Di bîst û siya di Lozan bû. A bîst a Lozan bîst û siya ew jî hat çû ew jî. Belê. Di 46 de Frensî li vir de bû, got em ê Qamişlo zor Dêrikê mintîqa petrolê Aşûr got ku dixwazin Mesîhî bûn, got nar Xabûr dixwazin. Avêt nar Xabûr nekirin dewlet cihê wan xweş bû. Li vê derê got zor bikin memleketekê li vê derê bitifiqin zema wê hebûn ê ê kutla wetenî got em wetenî ne. Mala Haco hebûn ew jî li Dêrikê Qamişlo ew jî got em ê melik bin got. Em ê melik bin li wê derê netifiqîn wek dibêje. Anaka wê memleketek ba xelas bû dişî wek dibêje ne ev teva yekî wê ebîtî bikira çawa bikira ew jî beradan. Ê ka îro ka zehmet çêbûyî wilo çêbû îro bayî. Gelekî spas ji bo te apo em gelekî kêfxweş jî bûm dîtina te spas ji bo te saeta te xweş. Ew xweş li ser çava alew salin. Merhaba. Ahlen sehlen serçav. Navê te bixêr? Edla. Serçavê min. Yani Edla ji xwe em dibînin ku îro tu li gundê Selame Elêkê jî tu bi xwe xelka gundî yan na? Ez xelka gundî bûm ji gundê Hema Bavê Ruhaniyê bû. Ez hatim vê derê min zewic. Ev bû çend salê te dizewicî? Wala va 34 salê min bû. Van 34 salê gotin hundirê vî gundî tu ma te çi dikir tê tê yanî ji destpêkê. Me çi dikir em çûn pembiya em dihatin me karê mala xwe dikir me zarokê xwe xwedî dikir me ev me çi kar dikir. Di wê demê de pembo hebûn û em bêjin çandinî xurt bû jî. Erê pembo hebû. Ji pêlî pembo yanî karê di hundirê malê de wekî dîtir. Karê hundirê malê karê malê me dikir me zarokê xwe dikir em tu kar nekirî bavê min. Ev karê malê min kirî min karê çolê pembo çinî ev çolê pûş û têvê çûm beriya çûm çi kem tu kar nekirî veya. Haliyê niya de yanî me îşa we ser çi ye di hundirê vî gundî di halê hazir hûn erd diçinin hûn çi dikin? Wela erdê me tune û edliye di hinek destê me de bû ew jî me firot û dixwe erd destê me tune ye. Zarokê me şixul in pê xwe dikin. Yanî pezê we heye kulekê we heye yan na? Pezê me tune keskî me tune pez xwedî bike ez tenê. Yanî em dibînin ev hewşa te jî maşallah yanî tu jî şînkayî yê dar e. Kê kê ev wilo xweşî tê çêkir? Wele lawkê min çêkir. Ev bû çend salê we wilo dara tê diçinin û Wele îsa sê çar sal lawkê min dara çinî di hewşa xwe dişixulî ew jî derket Ewropa. Çû. Ez tenê mam. Saeta te xweş be. Memnûn im me te nas kir. Sax bin Rebbî. Bînerê me li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe ji xwe îro em mêvanê gundê Selam Elêk bûn ku ew gundeke li Rojavayî navenda navçeya Dirbêsiyê dikeve derdora 10 kîlometra. Gundeke bi biçûk e lê bi xweşbûna xwe gelekî berfireh û mezin e jî bi wan kesên hundirê xwe de jî gelekî dewlemend e bi başiyên başiya ew kesên hundirê xwe de. Gundeke ku ew tê de piraniya wê azîzî ne ew gund azîza jî ji xwe ava kiriye. Kêleka wê jî çend malê kurd ka hene di hundirê vî gundî de jî. Malên vî gundî derdora 17 mala heta 20 mala yê. Çargoşeya vî gundî jî derdora 3000 dolim 3200 dolim e yanî teqrîben li wê nîzîkê ye. Em gelekî kêfxweş bûn bi dîtina xelkên gund. Em hêvîdar in ku hûn jî gelekî kêfxweş bibin bi dîtina vê xeleka me ku îro me li gundê Selam Elêk derbas kiribû. Li vê de jî em digihên dawiya xeleka xwe, li bendî me bin heftiya bê bi gundekî nû ta wê kêliyê hûn her şad û bextewar bin bi xatirê we.